102 sal pêş da, sala 1918 Komera Ermenistana Yekemîn ava bûye. Kîjanî da rola Êzdiya jî gelek mezin bûye, hin di nava şerên dîrokî da, hin jî di nava rêvebertiya dewletê ku no ava bûbû. Taybetî dîrokê da gelekî mezin tê qîmetkirin emekê herd ewledên Êzîdxanê, Cihangîr Axa û Ûsif Beg. Şerê mezin ku Cihangîr Axa birine bûne şerên dîrokî, biryarên ku Ûsif Beg daye bûne biryarên dîrokî. 102 sal yan hezaran sala derbas bin, yekê emekê wan bona dewleta Ermenistanê û miletê Êzîdî tu car nayê bîrkirin. Her sal meha Gulanê da miletê Êzîdî û ser jî miletê Ermenî kom dibin wan ciya, kî derê heykelê Ûsif Beg, Cihangîr Axa yan nîşanek wek şehadetiya mêrxastiya wan hatiye danîne û qedrekî didine wan mêrxasa. Sala 1918 28 Gulanê Cumhuriyeta Ermenistanê ewil hat avakirinê. Li wê avakirinê de rola Êzdiyê jî gelekî mezin bû. Du pagere em bêjin Cihangîr Axa û Ûsif Beg vê tevgerê de gelekî pêşketî bûn û dihatine kifşê. Cihangîr Axa ji aliyê eskeriyê ve eskerê Êzdiyê mezin bi serwêrtiya Cihangîr Axa ve şerê Başaparanê Serderevatê şer kirin û gere ez bêjim gilîkî gelekî ferz gere bêjim ku Êzdiya her Êzdî û wî şerî de pêş de nehatana bi serwêrtiya Cihangîr Axa gelekî çetin bû ku Ermeniyayê bikaribiya ber eskerê Romê bigirta. Gere bêjim piştî wê piştî wî wan şera rola Ûsif Beg jî gelekî mezin bû ji aliyê siyasiyê ve. Sala 1918 kengî hikûmeta Ermenistanê ewil hate avakirinê. Wî wextî Ûsif Beg parlamenta Cumhuriyeta Ermenistanê de wekîlê Êzdiya hate kifşkirinê û parlamentê de bû wek parlamenter. Wî wextî Êzdiyê Êzdiyê pişt Kafkasyayê dihatine kifşê bi serwêrtiya Ûsif Beg û gere bêjim Ûsif Beg girêdayî bû împeriya Ûrizava jî û alîkariya Êzdiya gelek dikir. Wî wextî gele Êzdî sêwî bûn û alîkariya Ûsif Beg bû wekî gele Êzdî zarê Êzdiya ew zarê sêwî û gele cemaeta Êzdiya neçû ber qirê. Van herd aliya ve girêdayî van herd kesa ve girêdayî gere bêjim em serfinyaz derketin wî wextî û piştî Hikûmeta Ermenistanê ewil kengî hat avakirinê êmekê Êzdiya li vê hikûmetê de gelek in. Hetanî vê rojê jî êmekê Êzdiya heye û Êzdî nav tevgerê tevgera Ermena de gelekî pêşketîne. Reme rê wan Kal Baba. Piştî wan Kal Baba şerê Sarderebatê ew jî ber Roma reş kiriye şer. Baş a baranê. Îro dizanî çi heye? Îro kirina wan maqûla, wan mêrxasa tê gotinê. Gerekî were kilîkirinê, isayîş tê girinê. Îro emekê wana heye. Îro milet dişêkirine. Ne ku milet tenê dişêkirîne. Erme Filestanî jî dişêkirîne. Hêkelê Cihangîr Axa niha dîsa şehrê Rewanê de daniye. Hêkelek jî Akademiya Vazgen Sarkisyan dîsa wira kondek dane seba li Saranê, seba Cihangîr Axa. Ewan mêrika kiriye hekî tê gotinê. Reme reyê wan be. Ewana serê xwe da, hebûna xwe da Bona miletê xwe, bona Êzdîxanê, bona qirarê xwe, bona dînê xwe kir. Cihangîr Axa baş a baranê hekî riya tirkan negirta baş a baranê, tirkê walî ba tê ketana Rewanê de. Gelek gelek şixul kiriye Cihangîr Axa seba miletiyê û seba Filestaniyê. Pê gotina mezin a wî şerê tîva 15 18 wan dera tevî eskerê Ermenîstanê eskerê me Êzdiya jî bi serkariya Cihangîr Axa û Sibegê. Alîkarîke mezin dane cemeta Ermenîstanê, bê mene tev kirine şer, şerê Sardarabatê, Başaparanê, hila texmina min ev şehrê niha divê Spîtak Qere Kilîse digotin. Qere Kilîsê erê pê gotina mezin e hekî bê mene alîkariya wan camêra, wan kal û bava, wan mezinê me, wî eskerê me hebîye alîkarî dane cemeta Ermenîstanê bê mene altkirina şêr hebîye, sa jî serbestî xilas kirine. Em jî îro nava wê cematê de dijîn, vê mane qedrê me heye, hevaltiya me heye, cînartiya me heye. Isa jî reme rihê wan mezin a me, pê gotina mezin a ew ê zoravar Andranîk serdawetiyê Cangîr Axa bîye, vê mane dostîke baş hebîye orta me û Ermenî de. Heta roja îro jî vê mane ew pirsa tê xaykirinê. Em Êzdîxane çaxê tîva 15 rev û bez kete nava Êzdîxanê û em dibêjin welatê Serhedê em dibêjin wê derê wê derê jî dikine bi hezarê sala yanî sedsala wextê ber Roma Reş cimheta me wê derê tevî Ermeniya Komkujî hate sêrî, wê derê gelek êzdîxane ji erez derbas bûn û gelek ji avê de roda çûn, gelek hêsîrî û belengazî dîtin û geleka jî ewledê xwe rê de avîtin. Ne pirsê me hene, em dibêjin dê ewledê xwe avît û tiştê jî me dîtiye jî û me van axiriya jî dît û pê re jî gelek şêx û pîrê me wana mal û rizqê xwe wê derê Hîştin yanî avîtin yanî talan kirin birin lê stendin ewna tenê tac û hille, xerqe û şexsê xwe dane ser serê xwe derbazê vê topraxê kirin. Û di tevî wê yekê Cangîr Axa bi êla xwe derbazî vê topraxa Ermenistanê bû û ewna hatin Ermenistanê da herekî gundekî cîkî û çaxî xwarman mal halê kesekî tene bûn û ketine hêsîriyê yanî rêzbertiyê Koxa da man, pê çîma hema ava gundê Qulî Begliyê pê çîma hatibû çêkirinê, Cimheta Êzdîxanê gelek vî gundî de avî dewsa ceretê eva gund bîye. Qulî Begliya Şêxa digotin ya Zuquriya digotin û vê derê de cimhet cîwar bibû, pê çîma ava kiribûn, zivistanê dihatin tê de diman û biharê koçber dibûn diçûne zozana û paşê dihatin vê derê. Û wê yekê me rabû tîva 18 şerê Serderebatê şerê Tirka himberî Ermeniya û himberî me Êzdiya jî. Em Êzdiya jî di gelek wî şerî de çûne û hat tîva 18 em bêjin wextê dî cimheta me vê derî cîwar bû. Cangîr Axa 1700 eskerê Cangîr Axa hebû. Min nedîtiye, me bihîstiye, me xwendiye em lê dibêjin. Û Cangîr Axa tevî 1700 eskerê xwe û tevî wî şerê Serderebatê bû, şerê Axbaranê bû, Qerekilîsê bû û tevî Andranîk ewana biratî dane hev û Andranîk jî sereskerê Ermeniyayê lapî pêş bû, lapî mezin bû, biratî dane hev, ewana pişt dane pişta hev û tevî hev sava evê topraxa Ermenistanê şer kirin û çaxê Sirmanî kete Axbaranê wê derê heta 20 gundê Êzdiya hebûn. Qalnayê Êzdîxane Axbaranê de diman û kete nava gundê Axbaranê cav dane Cangîr Axa wekî Surmanî ketiye nava Axbaranê koka milet tîne zara dikuje û wê derê Xwedê rast kir mala şêşin pişta aha Cangîr Axa bû tevî eskerê wî got wekî gulek davîtin heft gule dihate kifşê û wê derê Cangîr Axa Axbaran da azakirinê, ew cimhet lê da derxistinê. Me bihîstiye wekî Andranîk jî wê derê Serdrabiyatê kiriye şer û cavê didine Cangîr Axa divê zivirîne dora Serdarabatê û Cangîr Axa tevî eskerê xwe dî çiqas dimîne. Tên digihîjine Serdarabatê wê derê jî dikine şer berî dijmin didin evê topraxê derdixin. Û pê wê yekê jî em vê topraxa Ermenistanê de qewîm qedîm mane heta roja îroyîn bi navê wan maqûla, bi navê wan mêrxasa û kirinê wana nek tenê sava wan in, sava temamiya Êzdîxanê ne. Îro em kida jê herin gerekî heve kirinê me, heve navê me, heve şêkirandina me wekî em bişêkirînin kî derê sava me kê çi kiriye. Û pê tevî wê yekê jî em bêjin bona Ûsif Begê mala Hesen Axa. Ûsif Begê mala Hesen Axa heft bavê xwe de yanî di hev bavê xwe de wana masa axatî kiriye. û bona milet, bona milet gele derece kirine, êl xweyî kirine, serwerê êla bûne, serwerê êzdîxanê bûne, wextê şer kirine yanî daw kirine yanî qîz hev revandine, Mala Ûsif Begê, mala axê me, ewna çûne ortê ew pirsana dane safîkirinê, çimkî şikiyatê me cem wana bîye. Mala Hesen Axa şikiyatê milet qebûl kiriye û tevî wan pirsa bîye. Û pê wê yekê jî Ûsif Beg xwend gelekî xwendevanekî baş bîye û tê vira Ermenistanê tevî komîtas hevaltiyê dikin, tevî hev Çêmaranê de hîn dibin, texmîna min ne, Çêmaranê hîn dibin. Û bo wê yekê jî Parlamenta Ermenistanê çaxê tîwa hîjda tê serxwekirinê yanî nerê tê çêkirinê ew wî çaxî parlamentarê ewlin nava miletê biçûk de nava Êzdiya de Ûsif Beg tê qebûlkirinê çawa parlamentarê Ermenistanê aliyê Êzdîxanê de. Ûsif Beg jî wî wextî kengê xwend roleke gelekî mezin lîst nava xwendinê de û xwendina êzdiya de. Çimkî her xwendîk kê rastî xwe êzdîtiyê ve girêdayî dixwast pêş de biçiya, ew sîmvola xwe hesab dikir, sîmvola xwendevaniyê Ûsif Beg ve girê dida. Ev yek gelekî ferz bû sava me. Tiştekî gelekî hêfer jî ye ew. Ew yek e ku Ûsif Beg her ke xwendî nîbiya wê nikaribiya alîkariya miletê xwe bikira, wê nikaribiya alîkariya Êzidiya bikira. Û pê xwendina xwe ve, pê aqilê xwe ve Ûsif Beg karibû Miletê me yê Êzdî vira biparêze. Rastî aliyê siyasiyê ve wehdekî gelek zemanekî gelekî giran bû û wê zemanê giran da kengê kêmasiya nên hebû, kêm yanî jiyan ne sade bû. Lê Ûsif Beg karibû miletê xwe vira biparêze. Ji aliyê siyasiyê ve gele mecal sava Êzdiya çêkirin. Lê aliyê eskeriyê ve ku eskerê Êzdiya hebû serwêrtiya Cangîr Axa ve Wî alî ve jî êmekê Cangîr Axa gelekî mezin bû. Ev her sîmbolê mezin sava Êzdiya roleke mezin sedsaliya destpêka sedsaliya bîstî de sava Êzdiya lîstin. Yanî em dîsa dikarin bisekinin ser wî noqteyî wekî pirsê xwe em dikarin çareser bikin bi rêya xwendinê. Ez wa dikarim cewaba pirsa we bidim. Her ke. Miletê me yê Êzdî xwe xwendinê ve girê nede, qurna bîstiyekê de ev problemê qurna bîstiyekê em nikarin bikaribin safî kin. Bê xwendin ev milet berva ronayê naçe. Rêk ez tenê rêkê divînim û ew rê rêya xwendinê ye ku Êzdî gere xwe xwendinê bigirin û em Miletê xwe, ola xwe, medeniyeta xwe, ew hebûka xwe çi me êzdiya ve girêdayî ye, em wê yekê tenê dikarin xwendinê ve biparêzin. Û kengê miletê me serwext be, wekî rêya yekemîn ew tenê rêya xwendinê ye ku em gere wê rê de bikaribin herin, Piştî wê yekê em ê gele tişta bikaribin biparêzin. Em ê xwe bikaribin biparêzin. Em ê axa xwe bikaribin biparêzin û hilbet pêşeroje pêşerojê de jî em ê bifikirin ka em ê ça bikin ku ser axekê em xwe xwe jiyana xwe serbest derbas bikin. Êlên giran, êla Zuqurya û Hesina ku Hesiniya derbazê Ermenistanê bûn, Ûsif Beg bû kifş, Cangîr Axa bû kifş, dîsa hebên gelek camêr hebûne lê dîrokê de navê wan her xaşmêrî tê gotinê. Lê em dizanin wekî usa jî dostanî û mêrvatî navbêra her mala de yanî mala Cangîr Axa û Ûsif Beg hebûye. Yanî têkiliyê baş, dostanî dikarin yekî behsa wî yekî bikin. Dostanî kîjan e? Neferê îro niha niha neferê me nava hev danin. Çimku du kulfetê Cangîr Axa ji mala Ûsif Begî bûye. Cemîlan Zadîne. Zadîne çûye dewsa Cemîlanê. Cemîlan wextê diçe rema Xwedê niha sîçaliyê heq kiriye. Birê û dimire diçe ser birê xwe du hala bûye. Ew ji dimire Ûsif Begê digirin Zadînê didine Cangîr Axa. Neferê me nav hev dane ça ew dibe yek ne dibe yek. Du qîzê wan bûkê me bûne kulfetê Cangîr Axa bûne Cemîlan Zadîne. Erê. Niha neferê me nav hev de nîne, nav hev de nin. Malbetek in. Malbetek in, lê çi? Lê insan e. Apo Wezîr em bizvirin ser yanî dîsa ergem binêrin dîrokê gelekî noqtekî bilind e dostaniya Cangîr Axa û Andranîk. Andranîk ermen dibêjin Andranîk zoravar û qîmetekî mezin didine Andranîk balko rastî jî şervanekî zor bûye, komandarekî gelekî pispor bûye û Tev Cangîr Axa yanî kirîvê hev bûne, kavorê hev bûne yan ça bira dibêjin. Dikarinekî behsa wî yekê bikin? Rastê jî Cangîr Axa zev ew Andranîk zev nêzîkî hev bûne. Ser dawetê Cangîr Axa bûye. Andranîk pê gotina mezina bavê min em bêjin diya min, diya min jî 95 sal emrê wê be ew jî gilî dikir. Andranîk vira Diçe gundê Arcaxelê, aliyê Lênekonê ku gundek heb ku Arcaxele bû. Ku diçe wira hekî pera top ke, zêr top ke, hekî bidin çek sîlahe seba esker. Wira fela xwe xwe gule berdin mengê Andranîk dixin. Birîndar dikin, Andranîk tê mala me, pîrka min e Almast hekîm bû. 40 şevî Andranîk dide paldane nigê wî qenc dike. Zaf nêzîkî hev bûne, zaf zaf. Wextê andamek pak dibe, dibêje Cangîr Axa da, divê Cangîr Axa were me herin. Îja filekî dibêjê da, divê sirank êkan mêzî çend mêrî were em herin Bolşevîkî tê. Divê were em herin. Kalkê min jî divê Andronik divê min eva cimet Ez ji welatê Romê anî dexiste vir ez nayê hekî herim bi çi min re bêjin. Ez nayê. Andranîk mala me de wê şevê jî dimîne, sivê zû radibe diçe Zangêzûrê, Zangêzûrê got derbasî Bakiyê bû, ji Bakiyê çû Bulgaryayê. Wira jî got givardiya wî hebû, wira jî kiriye şer û car diçe Amerîkayê, wira dimire, Cinyazê wî dînin Fransiyayê çav dikin. Zaf zaf nêzîkî hev bûne. Disa jî pê gotinê rast e. Niha vira Tangaranê de daniye nivîs nivîsiye tema hemû tişt. Hekî Andranîk ser dawetiyê Cangîr Axa bûye. Zaf nêzîkî hev bûne. Ew îşa biratiya me û Ermeniya berê de hebî heta roja îro jî heye. Hekî bêmane binêre îro heykelê Komîtas Andranîk Zaravar ayîne ber ziyareta Êzdiya. Cikî lapî bêmane ziyaretî qebûlî. Hekî sane bêmane biratiya me ziyaretî ye. Biratiya me temiza ye. Kal bava de kal bava de em Ermeniya em cînarê hev bûne. Me ziyana xwe Ermeniya neyîtiye. Kal bavê me hemû timê xwe tevî Ermeniya hatine, hatine heta roja îro jî mane. Îro cemeta me topa dinyayê bela biye, topa dinyayê bela biye. Lê cemeta me bihar bikî nîvê gelek hê vê derê ser vê topraxê ye, nava Ermeniya de dijî, nava eskerê Ermeniya de diçe eskeriyê. Bê mane sînorê Ermeniya Êzdî û Ermenî tev esker xay dike, mîna bira heta rojê rû dijî. Bona Serdarabatê dixwazin bêjin wê derê hina komûnîsta da, hê Sovêta berê dibêjin. Hina Sovêta berê da wê derê cîdan bûna hêkelê Cangîr Axa wekî wê derê eseyî bê dayînê û cî jî kevş bû hatiye lê hêkel hila hê nehatiye danînê. Wê derê cîdan bona Ûsif Begê Muzeyê de carketinê wê derê hêkelê Yusuf Begê tê de heye, şiklê wî daniye. Bona her mêrxasekî me, her kirinekî me Ermenistan hazir e, rê dide me û em xwe xwe pey naçin, em nakin. Em gerekî xwe xwe pey pirsê xwe herin, em xwe xwe pey wan dereca herin çik wekî me lazim e aliyê dewletê de em bidine qedandinê. Dewleta Ermenistanê rê dide êzdiya, Bona xwendinê be, bona şêx û pîra be, bona dua û dirozga be, her tiştek vê derê qedexe tine ye, temam azayî ye bona miletê me. Em gelekî razîbûna xwe didine temamiya Ermenistanê, hevalê me ne û em vê topraxê de îsal 100 sal e yanî 150 sal e dijîn. Me qirarê xwe, riya xwe, rizmê xwe, ayna dînê xwe çawa dilê me xweştiye em vê topraxê de didine derbaskirinê. Kalkê min ê Cangîr Axa wextê Aksor kirin xanciyan neşt here Ursêtê. Aksorî kavê rê kirin go hingê digotin Sêvanê re digotin Bera Belek. Pênc sala Cangîr Axa wira maye. Xanciyan wextê hate kuştinê hema wê şevê tîva 37 wê şevê bavê min digot hema Cangîr Axa anîn hatine çêkayê sûdayê û kirin û şandine verêkin Esaretê. Lê çira Axasî Xancan aqas yanî hewceyê bû ekî Cangîr Axa bimîne Ermenistanê? Pê gotina mezin a bavê Xanciyan, welatê Romê, qeziya Wanê, ew nêzkaya wî teva Xetîb Axa zef hebîye, bavê Cangîr Axa. Çûyîn hatina wana zef teva hev hebîye, qedir hebîye, siyanet hebîye. Dema jî mêrikî nexwestiye Xanciyan Cangîr Axa aksor ke. Pênc sala niha pênc sala ku keva rê ma teva zadînê kulfeta wî ya biçûk bû ya siya bû sê zar sê zar lê bûne Sûrên Asya Sûrên Refo do qîz qurek wira a sa xancan dikujin dînne çêkayê sûda wî dikin dişîne Saratovê wira jî heft sala ma Çû rema Xwedê, reme rey Mirzê Apê Çolo be. Tîva 2015 biharê em çûne Saratovê, yêrinde me cî dît, axa wî derxist, aniya tevra be ziyaretê. De dinya ke me Alî Osman da be engê xwe, hat deket tevra, çû axa wî çû deket Ûrsêtê. Kê dizanî wê sa be? Nixta wî heq û helal bû, heke axirî Axa wî hate dîsa be ziyaretê. Be ziyaretê têne ziyaretê. Yanî Cihangîr Axa hema bona vî erdî şer kiriye. Bona vî erdî. Ev erd yanî pê xûna wan camêra û xaşmêra hatiye xaykirin. Erê, pê wana, pê wan mêra hatiye xaykirinê. Gele alîkarî daye bo wî şerî da fila da Ermeniya da daye fila hekî tê gotinê. Îro navê wî çarqulbê dinê tê gotinê birê min. Hinekî nezan jî divê çira Cangîr Axa xwe vê yêrê girt, bira biçe yêreke dinê, bira biçe cîkî dinê. Isa bîye, isa Xwedê isa lê pê re aniye hatiye hez kiriye çimku eva mileta şerm cem vî miletî heye. Em hev dizanê, em hev fehm dikin. Birê min. Belê. Apê Wezîr, Cangîr Axa yanî axê êla Zuqurya bû, êla Xanê Lê nek tenê bona êla xwe şer kir. Yanî yek ji wan axa bû wekî îsa jî bona êlê mayîn difikirî. Balku ergê em binêrin pêşaniya Ermenistanê yanî sînora Ermenistanê ji Sardirapaden hetanî Qere Kîlîsayê hetanî Başa Baranê temam yanî Êzdîxanê wira bû. Êl nenêrî be û bona temamiya milet şer kir. Îro Temûr can zanî çi ne? Milet seba me yek e. Em firqê danen kalkê me firqê danen ya nav miletê. Tu Hesinî, tu Ziqrî, cem wî tima yek bîye. Tima lema jî Cangîr Axa kara milet neşte çolê. Tima derbas kir, anî hat, ça lazim e milet tima cem wî yek bîye. Firqî danenîye tu kê, tu Ziqrî, tu Hesinî yek bîye. Niha hûn vira dijîn, Ermenistanê dijîn, yanî rikneta Cihangîr Axa gelek Ûrsêtê ne dixeme Ewropa ji derketine zêde Ermenistanê ne lê kî derwekî Êzidîxane heye yanî ew emeka wekî Cihangîr Axa kiriye ji aliyê Êzidiya de tê şêkirandin tê qîmetkirin. Xwedê mirazê milet bike bira leke milet neke bira destê sar milet nekeve heta roja îro jî milet dişêkirîne kirina Cihangîr Axa tê gotinê bira can. Malbeta Cangîr Axa jî nebiyê wî nî Germanyayê jî hene, Fransayê jî hene, Ûrsêtê jî hene, derve jî hene, vira jî vira xwe ez xwe xwe vira dimînim mala apê min Rewanê ne hersê apê min. Erê îro ne ku tenê miletê me dişêkirîne, file jî ermenî jî dişêkirînin kirina wî mêrikê. Cem kê wextê dibêjî, cara wextê em bêjin cîkî nenas sen na fila da yek nişka min nas dike dibê Cangîr Axî torna telefon tê nêzîk Cangîr Axî tornê erê. Çimku kirina kiriye hekî nas dikin dizanê tê gotinê. Hemûr can kirina mêra gerekî were gotinê. Reme reyê mîrze be îro zanî çi îro niha vê qurnê wana kir. Wan maqûla kir, wan mêrxasa kir. Vê qirnê jî Mirzê Apê Çolo kir. Rastî Xwedê sihetê bide cemaetê temam Êzdîxanê temam heta roja îro jî. Qedrê wan mala gelek bilind tê girtinê, bê mane qedrê zara û heta mezina qedrekî bilind tê girtinê. Rastî hekî em bêjin hekî em ser sifrekî rûniştî bin, zareke mala Cangîr Axa yan zareke mala Ûsif Begê wextê derda tê, bihar bikî cimet hemûn berva radibe cî de wan bê mane çim kal bavê wana gele pirsê mezin kirine seba milet, seba azaya milet, seba azaya Êzdîxanê. Şêxê min em zanin wekî hîna rev û beza ku kengê Êzdî revîn ji erdê Tirkiyeyê hatine vira gelek yanî ser zar û cimat jî dihate gotin digot dê ewledê xwe davêje yanî rev û bez bû ku lê gelek ocaxên me şêx û pîrên me yanî ocaxê xwe anîn. Belê belê rast isa jî hebe wî wextê bê mane wextê şêr de wextê rev û beza de Isa pê bihîstandina me, pê gotina mezina, isa gotine hekî em bêjin cem'etê, milet, kê hebe, kê em bêjin jiyîna cem'eta me hekî hebe, ermenî hebûne tevî me, wextê wan rev beza, pê bihîstina me mezina gelek got, gelek şêx pîra jî bê mane malê xwe de nedibûne xweyî, zarê xwe nedibûne xweyî, lê ocaxê xwe tayîn bê mane derbas dikirine wê derê, îro jî em pê wan ocaxa serbest in, têne naskirin a milete de. Şêxê min we ji meznê xwe yan meznê Êzdîxanê qe çi bîranîn bihîstiye bona şerê sala 1915, 18 yanî rev, bez çi bîranîn we re Bîranîn bona mala kalkê min hatiye gotinê ez neviyê Şêx Egîtê me, Egîtê Şêx Emû hana kalkê me de wextê erez derbas dibin Em cînarê Remoşa bûne, mala Emê Etêr gundiyê me cînarê me bûne. Heya mala kalkê min 18 neferê wana wê derê têne qirê yanî xolor şêta evê koronayê dikevne nav qirê diqir dikevin. Kalkê min tenê dimîne 13 salî bûye kalkê min. Heya eva cînarê me Xwedî rev pê dikeve, şer dew dibe, em jî tirêqa wan in, şêxê wan bûne û tînin tevî xwe kalkê min derbasî vê êlê dikin. Ya wextê têne ber devê Eres, xurca ocaxa me niga mala me de danîye, Hulê Nasirdîn e, Kimberibest e, Xerqe ye, Şiklê Xidirnebî ye, ewana gişt şexs mala me de ne. Aya evana Wextê tên derbas dibin, etarê bavê wan a ku merivekî girî, şiklê wî jî heye niga, rûdan e û mêrekî girî serxwe bîye. Tîne kalikê min hemêz dike ocaxê jî dide ser serê xwe, xurcê dide ser serê xwe, tîne erez derbas dike, tîne valî a divê şêxê min eva ocaxa te bira mirazê te pê bibe. Û xwe rasta tev ev tên, tên digihîjine derbazî valî dikin, tevî wan a tê Şamîranê. Û Şamîranê jî merivê me hebûne, mala Evê Hamo, mala Pîdeya Şêx Dewrêşê wira bûne. Tên digihîjne wê derê, êdî digihîje êla xwe, digihîje merivtaya xwe û ji wê malê em ha zêde bûne, bûne 20 malî, 30 malî, Şêxê Nasirdîn em berev derketine. Ser xilasiyê ez dibêjim eyda te bimbarek be, bal ku em hesab bikin wekî 28 ê meha gulan ya wisa jî serketina Êzdiyayê ye, Êzdî jî ev dikarin wek eyda xwe hesab bikin. 28 ê meha gulanê eyda ça eyda Ermeniya hemûya ye, se jî eyda Êzdiya hemûya ye ku çimkî Êzdiya roleke mezin lîstiye û pê parastina vê axê Êzdiya karibû li vir miletê xwe biparêze û gere bêjim pareke Êzdiya Êzdiyê ser pareke Êzdiya ew Êzdiyê Serhedê ne û Êzdiyê Serhedê li vir medeniyeteke gelekî balkêş ava kirine û vê heftê heştê dî 90 salî de ew hebûka me Êzdiya ye. Û rastî hebûkeke gelekî balkêş û hewaskar e. Ez Êzdiyê hemû bimbarek dikim, ez Êzdiyê hemû pîroz dikim. Li vê eydê ve girêdayî ev eyda serbestî ye, sê ji sava me Êzdiya eyda serbestî ye. Ez hîvîdar im pêşerojê de jî di tu car em ê baweriya xwe tu kesî neynin. Em ê baweriya xwe xwe bînin û her car em ê bikaribin rastî ew mecalê çêdibin, wan mecala de em xwe biparêzin.